Ez li dawetê bîm, çavê min li wan ket hewna herdik li kêlek hevdi rûniştibîn. Ez li bin darê wan re derbas bîm, çavê min li darê wan ket tiji gûz bî. Ez li cadê wan re dimeşîm, çavê min lê ket hewna li kêlek derî li pîşê derî rûniştibîn. Erê, niha min got çi? Min got çavê min lê ket. Çavê min lê ket. Em kirmanc pir vê gotinê bi kar tînin, demê ku em tiştekî dibînin an kesekî dibînin, em dibêjin ku çavê min lê ket. Bes ez dibînim ku ev gotin ne cî xwe de ye. Xêr e ji ber ku demê ku tu dibê çavê min lê ket, yanî lêketin çûnoyê lêketin tiştê ku li hevdi dikeve hewa lêketin e. Be çavê te ne lê ket, çavê te dît. Yanî ez dawetê bîm çavê min hewno dîtin ku li wir bîn. El bin dorê wan re derbas bîm çavê min dîtin ku dorê wan tije gûz bî. El cadê wan re dimeşîm, di kolanê wan re dimeşîm, çavê min dît ku hewa li pîşê derî rûniştibî. Erê, ez hona têgihîştim yê, yanê min dît hevû hona ye, yanê gerek em bêjin çavê min dît. Çavê min dît ku hewa li sûkê bî. Çavê min dît ku hewa li pîşê derê rûniştibî. Çavê min dît ku hewna her du bi hevdu re dimeşîn. Ji ber ku te tiştik dîtiye an te kesik dîtiye, te lê niriye û paşê dîtiye. Erê, ne ku çavê te lê ket, çavê te lê sêr kir û dît. Ez hûnê têgihîştimê, eger şoştiyek ji vê yekê de heye, ji birayê xwe re sererast bikin.